شکی به خیرات نکی گرمی جنابی احمد داوطوغلو سردانا سروک هرم کردستان مسعود بارزانی با ترکیه د ناو سیاستمدارن باکور ده هیوین آشتی خورد کرن. Laura ve Serdan'ı diroki diminen. Gelmiştim Erbil'de buradaki kardeşlerimi de çok özledim. HDP'yi Serdan'a Barzani erini diminen o dixwazin Barzani girani yapxa bida ser pevajoya aştiye o rayadarın Türkji qanah bike. Girani kavi nava tamam yapıldı heye. Devi havide nava ciddiye bike nava Türkiye'de bejin van diyaloga ku nu evi şarri ku berdavam bike şarri ku jipişti قاسمه و حزاني حتى بقى كردستان باكور بردوامه اوي هاني بعدنا سكناندن دوده جگافنا باوتنا اوتن اوي پر باشبونا رهبرن پسا که دبیجن بارزانی اکتورکی گرینگه لیو رابستاندنا شر دناورا PKK و دولت ترک ده تنه دکارش ترکیه را tavsiye bike. Tavsiye de bike. Ev tavsiyezi tişteki pır mühime. Hatta ku boku eva bvere çareser be evşeru pevçun ji holê rabe çibkeve ser milêwan em ê bicî bînin de bînê ziman. Rêveberên Partiya Azadiya Kurdistanê jî bi bîr dixin ku pêvajoya çareseriyê li ser daxwaza Barzaniyan pêgatibû û Barzanî di rawestandina şer de aktorekî sereke ye. Di demê jî de ji bona ku li Bakurê Kurdistanê Pirsa Kurd, Pirsa Kurdistanê biriyên siyasî aştiyane ve çareserkirin gelek hewlê cenabê wî hebû. Em hêvî dikin vê carê jî li gel dewleta Türk vê hewla xwe pêştetir bibe û careke dî şer rawestînin di şerrawestandinê fonksiyonekê bilîze. Hemû partiyên Bakur di mijarekê de hevpar difikirin. Tu fêdeya şerê di navbera PKK û dewleta Tirk de ji Kurdan re tune ye. Ji ber vê yekê ew dixwazin şer raweste û diyalog ji nû ve dest pê bike. و راپۆرتی خۆشیان پێشکەش بێمە دەکەن. Siyasetmedarên Kurd divê baweriyê dane ku Barzanî di hevdîtina xwe de wê ji Erdogan û Davutoglu bixwaze ku pêvajoya aştî û çareseriyê ji nû ve dest pê bike û ev şer û pevçûn bi dawî bibin. Lê Erdogan û Davutoglu wê siyaseta xwe çi qas li gorî Barzanî bimeşînin ew ê jî piştre diyar be. Maşallah de kak. Rûdaw Amed.